الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pêxember aleyhi salatu vesselam hinek şîret li me dike. Di hedîsê de dibê Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê Ittaqillâhe heythu ma kunt. Tî li kê derkê bûyî bira tirsê Xwedê Tealan di hindirî te de hebe. Zanibe ino Xwedê Tealan te dîbinê. Ji Xwedê Tealan bitirs, tiştî ku heram kirî xwe dûrî xe. Ittaqillah, teqwallah, tirsê Xwedê Tealan. Ku tirsê Xwedê Tealan di hindirî însanan keve we ew însana xelas be. We xwe ji arî cehenimê dûr xe. We xwe ji tiştî heram dûr xe, li'enno hesabî rê qiyametê dike. Teqwallah, tirsê Xwedê Tealan, tê rindê bikî, îbadetê ji Rebbî xwe re bikî, xwe ji rê qiyametê re hazir kî. Tirsê Xwedê Tealan te xelas dike. Tiştek bînê tirsê Xwedê Tealan îsîn xelas nake. Li vê dinê û li wê dinê gelê misilmanan. Ser vê em qisetekê bêjin dibê Seyîdna Umar ji to tirsê Xwedê Tealan, Însîn xelas dike û tirsê Xwedê Tealan rizq jî însî re tîne, tirsê Xwedê Tealan bereketê tîne, tirsê Xwedê Tealan dereceyê te re dike li cem Xwedê Tealan. Dibê Seyîdna Umar radiyallahu anhu di berriyakê re dimeşê. Halî milet dinêrê ka çi karî dikine çi nakine. Ê derveyî gund re çû, Seyîdna Umar dinêrê şivanek dewarekî diçêrînê. Şivîn re got, Va dewara ê kê? Şivîn got, Ne ê min e, ez kole me, ebd im, xizmekar im. Ez vî dewarî diçîrînime, Xwedê xwe hê. Seyîdna Umer kê wî bicêribînê. Pê re got, got were em dewareke xwe şercê kin ji xwe bixwin. Ew nizanê va Umer e. Nizanê Emîr'l-Mu'minîn e. Umer pê re got, em dewareke xwe şerjê kin bixwin. Ê got dewara te dibêm ne ê min e. Ez kê ji to dewarê xelkê şerjê kime. Umer pê re got, Tê bi xwediyan re bêjî gur xwar. Wî xwedî teqwallah î tirsê Xwedê Tealan ketî hindir. Got çi? Got ez bi xwediyan re bê gur xwar lê ez kê bi Xwedê Tealan re bê çi? Ya Rebî gur xwar lê ez kê bi Xwedê Teala Rebî çi? Umer fikirîya û lê nihêrî got Subhanallah, teqwallah, tirsê Xwedê Teala te xelas kir. Umer çû cem xwediyan, pere dan heqî dewêr û ew kola jî kirî got here tê hurr î, serbest î, kesî na te tu ne xizmekarê kesî, tu xizmekarê nefsê xwe yî, tu ebdê Xwedê Teala nî, here. Û tirsê Xwedê Tealan te xelas kirî. Yani tirsê Xwedê Tealan însên xelas dike. Li vê dinê û li wê dinê va îbadeta xweş e. Ittaqillâhe heythu mâ kunt. Li kê derkê bûyî, şevê reşta bûyî, li aşkere bûyî, nê mileta bûyî, tenî xwe rûniştî bûyî, zanibe Rebbê te li ser tê te dibînê ye. Zanibe Xwedê Tealan te dibînê. Wextê tu ew şuûra hate qelbî te, wê çaxê tî xelas bî. Wê çaxê tu karî xerab nakî. Wê çaxê tî emelê te û îbadetê te û çi fi'lî te gor Xwedê Tealan bî. Yanî teqwallah di mabênê xwe û tiştê ku Xwedê heram kirî dîwarekî lê dikîye. Ku însan dixwaze xelas be, dixwaze li vê dinê û li wê dinê kesî bibe, we ji Xwedê Tealan bitirse. Dixwaze li vê dinê û li wê dinê kesî bibe, we ji Xwedê Tealan bitirse.